Duh û piştî çend demjimêra ji aramiyê di nava taxên bajarê Kobanê de, îro carek din şer û pevçûn û topbarankirin bi tundî di nava bajarê Kobanê de dest pê kir. Ji alî xwe ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî çend bingehên Rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ ya tendraw bombebaran kirin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku duh çekdarên DAIŞ du otomobîlên bombekirî di nava bajarê Kobanê de teqandin. Her wiha ji duh êvarê ve şer û pevçûn bi tundî di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser Partiya PYD û çekdarên DAIŞ li bazara El Hal û rojavayê çarguşeya ewlehiya hikûmî û taxa Kaniya Ereban û li başûrê bajêr jî derket ku di encam de 16 ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin û heft ji hêzên YPG'ê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha ji vê sibehê ve çekdarên DAIŞ şeş top li nava taxên bajarê Kobanê dane ku çend ji wan topa li deriyê sînorî yê Kobanê jî ketine. Ji aliyekî din ve balafirên şerî yên Hevpeymaniya Navdewletî şeva borî sê êrîş li çeperên DAIŞ li taxa Kaniya Ereban pêk anîn. Her wiha vê sibehê sê bingehên DAIŞ li çarguşeya ewlehiya hikûmî ji xwe re kiribûn armanc ku di encam de 15 ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Li gorî çalakvanên meydanî ku çekdarên DAIŞ hîna berdewam in di valakirina gundên herêma Kobanê û xelkê neçar dikin ku berê xwe bidin Tirkiye û parêzgeha Reqayê. Heman çalakvana da xuyakirin ku piştî DAIŞ wan gunda vala dikin, dest bi dizî û talankirina mal û milkên gundiya dikin ku heta niha bi hezara ajel û otomobîl dizîne û di nava xwe de dabeş dikin. Hêjayê gotinê ye ku ji duh ve DAIŞ berdewam e bi topbarankirina bajarê Kobanê û dergehê Kobanê yê sînorî ku heta niha 44 top li derdor û seranserê Kobanê pêk anîne. Ji bo bernama Ark, Helebce Sedûn.